Slav ez Mahmud. Ev dersemeyi duyem ser amadekirina sekwensiye yani timeline'e. Peşi em videoyun xwe import bikin nav proje. Em dikarin çend şiklen cevaz videoyun xwe daxilî nav proje bikin. Yek ji wan biçin ser faylê import bikin. Cê video me diyar dikin û kîjan video bome pêwîst bi hildirjêrin import dikin. Yedinci, ducar nav pencere proje klik bikin. Dîsa nav kompüterê videoya me kîjan dosyayê de bi em peyda dikin û ew ê pêwîst import dikin. Du video û müzikek ez ê hilbijerim. Piştî du video û müzik me hilbijar, ew videoyên me import bûn nav pencereyê proje. Me video û müzikên xwe hazir kir. Nuh em sekwensê yani timeline me amade bikin. Em dikarin ser pencerê projek sekwens vekin. Anjî dîsa diçin ser file, new û sekwens vekin. Ev amadekariyan hazirin. Em dest vana din, em warin ser settingsê amadekariya xwe bikin. Edit mode. Edit mode em ê bikin custom. Çünkü her tişte xwe em ê çêkin. Time based de ew mane yek saniyede yek çirkede çend frame hene. Frame yani resim. Çend resim tên cem her dibin yek saniye. Standart evi 25 frame. 25 frame ji bo me bes e. Frame size jî eger proje me HD bi divê em bikin 1920 1080. Ev dibe HD. Proje me dibe HD. Pixel aspect ratio jî nav yek resmî de qiyasê pixelê em amade dikî. Ji bo me 1.0 bes e. Square pixel em hildibijerî. Em vê bikin nav filet. Display format me time base çi danî bi divê em display format jî wê dayîn 25 frame. Dest bi working color space nedin û hewceneke destkariyên dibikin. Tenê navek ji bo sekwensê xwe em deyîn. Ders 02 min danî navê sekwensê. OK. Sekwensê me du beşên cewaz pêk hatiye. Yek bi V herfê V dest pêdikê video, yedî jî A dest pêdikê audio. Video û deng. Standart sê layer ji bo video, sê layer jî ji bo deng danîne. Lê pêwîst bi em dikarin zêde bikin an jî kêmtir jî bikin. Nuh wextê videoyê me ye em bikişin nav timelineê. Dema me videoya kişand nav timeline mesajı kat. Dibêjî videoyê te û sekwensê te hev nagire. Em lê birînin çi ferqi wan heye? Em ê biçin ser videoya xwe properties vê de temaşe dikin. Image size me wekî sekwensa me ye HD ye. Lê frame rate me 3 he. Me 25 danî bi. Ji bo wê dibêje sekwensa te û videoya te li hev nagire. Dîsa em li wê mesajê birînin. Mesajê de dibêje ez videoyê biguherînim wek sekwensa te an sekwensa te biguherînim wek videoyê. Em destkarî sekwensê nakin. Bila videoya bêguhertin. Videoya me hazir e. Em play dikin. Stop dikin. Nuh em werim yekem pencerê. Em me vê projeyê xwe dîsa em ji timeline me rakin. Dema hemû videoyê ji bo me nepêwîst e parçek nav de pêwîst bi. Em ê werî ser videoya xwe du car klik bikin. Ew dem tê source. An jî preview dibêjin. Vê de wek pencereyê duyem yani programê her yek tişte. Tenê vê de pêşiya editê me em dibînin, ev jî piştî editê em dibînin. Wek pencereyê duyem em dikarin play û stop bikin. û vê de kûdeş me re pêwîst be bi vê işaretê mark in dikin. Mark out dikin. Ji bo me tene ev parça pêwîst e. Vê de bi klik bikin rakeşin deng û videoyê tê. Em sekwansa xwe biçînî zing bikî. Vê de yek layer deng, yek layer videoya hat. Lê em vê parçeyê em tenê video ji bo me pêwîst be. Drag video only nivîsiye.
Divem bikişenin ser layer'ı videoyu. Em kan deynim ve VDQ de peyvizbe. Tane video at. Le tane deng ji boma peyvizbe. Tane em deng dikişenin de Q de peyvizbe layer'ı deng eme dayının. Em nikarın dayının layer'ı videoyu. İşte halet mesela kişant em naxwazil vede bi anji beşikli çekim. Me vi ani vede poşman bu mu naxwaz. Ser klik dikim li ser keyboard'ı klavyeyi delete dikim. Yekem videoyu xwe me importı nav sekansê kir. Eger bixwazî videoyu duhem jî em bikişînin. Du car klik dikin ser wê videoyê. Ev videoyu me çi pêwîst be em ê hilbide bijêrin. Vê de dest pê bikin in mark in dîsa play dikin. Anjî biçek dirêj eger hûn bixwazin hûn dikarin bi mouse jî bikişînin out. Tenê video ji bo min pêwîst e. Sekansa me kiçik ma. Em ji vê de biçî dûr bixî. Me play kir. Ser vê de. Me du video yek müzik anî bu nav proje. Müzikê xwe jî em daxîl kin. Her wek videoya divê em dîsa klik bikin eger parçeyek navde ji bo me pêwîst be. Ji bo me bese. Vê de video tune ji bo offline vede. Le deng heye em dengê xwe rat keşî. Kurtma mesela. Em dikarin ji vê de jî dirêj bikî kurt bikî. Bi mouse. Play. Müzik û video bi hev re welê play dibe. Xweşim neçû cihê videoyê. Dîsa ez play dikim. Dixwazim vê de video pê guhertin. Bu arkim vê şeklî xweştir çêbî. Zêdetir em dirêj nekin vê dersê me sekansa xwe jî hazir kir. Du video û müzîka xwe jî me import kir. Dersê sêyem jî ser Adobe Premiere Pro zanîngeriyên zêdetir ez ê ji bo we hazir bikim.